Temaşvanê hêja dem baş, bînê xweştevî, bînê xweşewîst, dema we xweş bê, hûn xêr silamet hatine xelekeke nû ya tunduristî li ser kanala Rojava TV. Wek hûn dizanin her roja pêncşembê dem sê piştî nîvro xeleke me zindî heye li ser kanala Rojava TV xeleke tunduristî ye, em mijarekê guftûgo dikin bi dixtorekî pîspor re. Xeleka me her wiha zindî ye hûn dikarin pirsê xwe bikin ser WhatsAppê û ser mobaylê jî kê hejmara telefona me 0992 197 323 0992 19733. Temaşevanê ji dervî welat me dişopînin û karin ew jî koda Sûrî lê zêde bikin 00963 992 197 323 00963 992 197 323. Malpera me li ser nêtê û li ser Facebookê Rojava TV dot net Rojava TV dot net. Li ser YouTubeê em karin me me bişopînin zindî jî û tomarkirî jî heye Rojava TV Rojava TV. Navnîşana kanala me ser YouTubeê Rojava TV Rojava TV. Îro me mijara xwe me berdewam kir ser vîtamînata. Taybetî ser vîtamînatê A B. Herwiha vîtamînê B heşt in nav avê de têne pişaftin têne helandin. Rêxistina Cîhanî ya Tenduristî sala 2023 dibêje vîtamînê A B taybetî B 12. Dibêje ew nakê gelekî cem xelkê kêm dê û vê dema hejikê xelk gelek jê bûne geyayî yanî bûne nebatî. Ev ê ku goşt naxwin ji binîka cema gelekî kêm dijo ev nakê ev vîtamîn taybet taybet di goşt de heye. Serê sedî ji ê cîhanê şeş ji wana kê cema kêm ev vîtamîn û vîtamînê B kompleks hemû her heşt serê sedî digihê bîsta jî kêm cem xelkê. Û taybet ê ê nexweşê ê temeniya zêdeyî şêstî digihê ser sedî 47 jî yanî nêvî ji xelkê zêdeyî şêst salî vîtamîn B cema kêm dê û taybet taybet vîtamîn ê B 12. Di mijaranekê me guftûgo kim Doktor Salah Ramo re, dermansaz e, karê xwe li bajarê Qamiş dike sala 1982 ava. Maşallah. Xêr selamet hatî. Belkî tu nizanî wê qasî. Wala gelek e. Ez paş divegerim gelek çê bû. Tu salan heme îro programa xwe xeleka siya ser vîtamînat e ya dawiya. Me got vîtamîn tiştin hêman in, ansur in laşê yanî taybetî ji kî re pêwîst in bes laş de nîn. Laş de jî kê debawa jî ne divê ji derve werin. Rast. Em dixwazin vê modaneke vê mijara berdewam bikin. Xwedê mamosta ji xwe dema ew baş bî. Xwedê Teala ez dîsa dibêjim wextê însan çêkiriya ne hemû çi dayî de. Tabîa daye ji bo ew ji tabîa bistênê. Ev vîtamînat Xwedê Teala di laşê însên de tune ne. Divê ev Însanî hey ji bo siheta wî û ji bo wezafê laşê wî, ji bo tenduristiya wî bi rêk û pêk bibê divê va vîtamînata ji derve bistênê. Û ev vîtamînat ji xwe me got di beşê wan e. Beşek jê di nav bez de dihelê. Xwe hejmaranekî çiqas dikin hejmaranekî? Vay wekî dîmen xuya dikin jimara wa 13 in. Çar ji wana di nav bez de ne. Vîtamîn A ya, vîtamîn D e, vîtamîn K û vîtamîn E ya. Ev di laş de tingî dibêne. Ev di laş de dibên debwa wa di laş de heye. Zû zû kêm nabe Na zû kêm nabe. Ev na xezinê li bi erebî dibêjin xezinê debwa wa di laş de heye. Vîtamînê B heşt vîtamîn zaid vîtamîn C ev na tedawa tune ye. Heta zêde jî bê ji ber debwa wa tune ye. Ev nava vê Wextê zêde dibî nav mîzê ve derdikevin û cisim derdixê derve wek bi erebî dibêjin itrah dikê لذلك تعداوة tune ye. Ev vîtamînat el egleb di xwarinê tevî de hene û xwarin mentiq di dinyayê de ev xwarin insan pê dixwê yanî wextê mukem wextê nîzama gîzayî cem hinekî mutewazin bî wê va vîtamînata otomatîkiyen stênî. Kuşan te got ew nakê di beşiyan e hinek jê di nav bez de ne hinek jê nav avê de hinek jê nav avê de ne. Ew te got taybetî ya B û C nav avê de ne. B grûpa B nav avê de ye û C nav avê de şertên helandin yanî. Belê derdikeve nav avê de dihelihin. Em ê ên ser B. B heşt in. Grûpa B heşt in. Vîtamîn B yek dibêjinê de tiyamîn. Enha mihanakî berfereş din. Tu çima ev ê B gelek in. Ew yani. Erê ji ber ev tîpe B heşt B teva muhimtir e û ji teva gelektir e û teva el egleb pev re tê standin. Ji ber wezaifê laş ê asebî û ê hedmî û ê dîmaxî tev îtîmadê ser ev vîtamîn muhim e ji wan. Mêjî û dil û enerjiya laş ser B. Mêjî û dil û menaa û siha amê û û neşat û taqa tev îtîmadê ser Vîtamîn B dike. Ji ber ev vîtamîn çima girîngiyayê çi ya? Ev vîtamîn tev karbohîdratê însan dixwê dihewilênê protîn û ev protîn dihewilênê taqa. Ma ne maqûl e wextê însan nexwê. Taqet jî cem çênabê û bi talî wê sist bê, wê murhiq bê, wê taban bê. Tena ji lewma girîngiya va vîtamîne heye û bêhtir ev vîtamîn pev re têne standin. Vîtamîn yeka, vîtamîn. Belkî heta tişê ku jî der yani masdara weka ew dijîn. Heta mesadirê vîtamîne bêhtir weka hev in. Ma eda vîtamînek do belkî bê tnaş bêhtir di goşt tenê de heye, wekî dî vîtamîn el exleb nêzîkî hev in. Bêhtir di mewadê xwarinê de, di goşt de, di penîr de, di hêka de, di selemon de, di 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 pela de, di qernebîta de ê kesk. Û ev xwarin heye mitwefir e. Ev xwarin tim heye. Ne kêm e, te nas kir. Kengî taban em ên ha Çima em dibêjin bî kompleks bi zimanê erebî dibêjin bê murekkeb yani. Belê. Ew çiwa teye nekin heşt pevra. Daimen li cem me jî di dermên de û di eşkal seydereyan de bê kompleks heye. Ji ber eradê va bê nêzîkî hev in. Temaşevan zanin bê kompleks yani her heşt. Bê kompleks yani her heşt vîtamîn tê de ne. Heştê bî pevra. Heştê vîtamîn tê de ne û va vîtamîn wekî dîmen xuya dikin. Bê wahid mesela bê yek tiyamîn e, bê du rîfo rîboflafîn e, bê sê niyasîn e, bê pênc panto tonîk e, bê şeş bîrodoksîn e, bê heft biyotîn e, bê neh folîk esîd e. Ev niha divê em bidine xuyakirin nû folîk esîd bê neh e. Ji bo temaşevanê hêja zanibin bê çi ye û çi dewra wê heye. Ya ji teva girîngtir bê dozdeh e. Kopolamîn ev Dewreke gelkî dileyzî di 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 mijandina xwarinê de di hundirwê insên de. Yanî ê foqr dem wa çê dibê, ê mena'a wa kêm dibê, ê nikarin xwarina wa tev naçî, tev dirya bê tnaş ve. Ji ber bê 12 sebitênî. Dosta şima dît niha bî ne hemû tî meselên bî yek heye û bî do heye bî çar nîne. Bî heşt nîne. Suala te girîng e. Sualek gelkî xweş e. Yani ne hemû tîp. Belê. Niha tu bêje yekê pirsek yekê çima bî yek nîne heta bi deha. Çima yek û di du û sê û pênc û heft û neh û dozdeh heye. Çima ne kamil e. Taban heta niha wê belkî hebê. Bes heta niha ilm iktişaf nekiriye inu ev bê erbaa ev ê tune ne. Ev bê meselen timanê ev ê tune ne. Muhtemel di musteqbel de ev jî hebin. Ulema iktişaf bikin û ev jî Aradê we filan tiştin ji bo kar pêk tênin ji bo filan tiştî di filan xwarinê de hene ekîd wê di musteqbel de tiştnê derkevin rojê bê de hîn negihanê de. Tu namê ên her vîtamînkî kurtasî mê berfireh behswanekê bikirim kurtasî. Min ha êne ser bî yek ew teyamîn. Em ê êne ser bî yek. Bî yek. Bî yek ji xwe vîtamînekî Erê simeta wê kêm e bes vîtamînkî gelkî muhim e. Weke niha dîmen têne xuyakirin ji cîhaz esebî re, ji cîhaz adelî re, vîtamîn B ji taqe re, vîtamîn B yek ji menaa re. Dene enerjî Taqet dê mane nima ji ber vîtamîn B yek tiyamîn cemî'ê protîne cemî'ê karbohîdratê di laş de temsîl gîzayî çê dike dihewilênê Dixê protînat. Ew protînat bê taqe ji laşê însên re. Wextê di vîtamîn nexwê ma ev taqe wê ji kûş derê. Ya duwa cihazê esebî. Cihazê esebî, mêjî, îhtîmadê ser vîtamîn B yek dikî. Te nas kir. Îzen B yek girîngayê gelkî heye. Edalat. Wextê di vîtamîn B nexwê hinek dumûr edelî çê dibê. Yani çilo laşê însên têşiyê teab û irhaq. Pûş dibê laşê wan ke. Pûş dibê. Heta digihê derecekê tadeke tade dikî. Te nas kir. Tu hemî bêjin vîtamîn B ew B yek yan tiyamin di çi de heye? Di çi de heye? Çi xwarinê de heye? Vîtamîn yek B yek taban tiyamin di goşt de heye. Di qernebîta de heye. Di mukesîrata de heye. Va di goşt de, di mukesîrata de, di goştê sor de, di fêkî de heye. Te nas kir di enwaê genimê neqeşartî. Çi heb çi dibêjinê de genim. Mesela kelpik. Tabii kelpikê kelpikê de heye. Kelpik esasî ji ber genimê neqeşartiye. Heta ev kelpik ji bo cîhaz li hedim û ji bo imtîsasî mane şekil seydelanî heye. Ev vîtamîn B yek dua de heye. Xeleke giring e ma tu niha genimê evê ku dibêjin zîro evê gelkî hûr ne baş e. Na. Yani ev ardê spî gelekî ne baş e. Mane em berê dibêjin Kes ya tadê esasî li cîhaz li hedim dikê genimê spî ye. Yani miş terbiye bêjin yani heta nanê siyah jî ne baş e. Ne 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 baş e. Yani nanê nanê kelpikê Dibê weke kutla de meydê de tevli qaşûla. Çi nanê ku kelpik tê de bî hind serfa wê û hereka hewî cîhaz li hedim re jî kolon re xurt dikê tevî vala dikê tefrîq dikê. Xwarin namêne mane ku xwarin dimêne ke nanê spî xwarinê dihêlê. Efûnê çê dikê, qelewbûnê çê dikê, tada wê heye. Vî zemanê gelekî ji xelkê bar kêm baş nanê gelekî û hereke nîne. Nanê spî wextê tê nelebitî û tu rûniştî bimênî tu li tirimbêlê siwarî û tu xwarina hemîsê dixwî û nanê spî pêr dixwî û tu dirazî ê wela nexweşî gelek wê der çêbin. Taybet no qaşûlê genim de ew heye kelpik de. Kelpik mana qaşûl in. Wextê em bê kelpik qaşûlê genim tevin. Genimê qeşartî Di nahiya tenduristî de ebeden ne baş in. Tu cem kê kêm bî ev vîtamîn B yek cem kê kêm Ha cem kê kêm bî di nahiya ne. Ema însanê xwarinê naxwe yekî nebatî bî nexweşîk pê re bî nikarê xwarinê bixwî divê daîmen hej xwe hebî ino vîtamîn B muhtemel cem kêm bî waş te daniyê poor diet te nas kir. Di do kesin hene dermana îstemal dikin. Dermana gelek îstemal dikin. Nexweşiyê meselen sil nexweşiyê Antibiyotik dem dirêj antivirus e. Divê daîmen di mêjiyê de no belkî vîtamîn B kêm bê. Nexweşiyê seretanê pencejêrê. Însanek heye nexweşîk heye li cem di dermana gelkî pêk tênê û bi talî tiştê nebatî dixwî tiştê heywanî naxwî. Nas kir muhtemel cidden cem kêm bibê. Nexweşiyê seretan bê, nexweşiyê kebid bê, nexweşiyê iltihab asab bê, heta iltihab asayê romatîzmî carna jî vîtamîn B yek Temîn Belki ev xurî aj dixwin, ew jî cem aj dixwin. Xwe îspîrto dixwin mana ew jî cihaz hedim de ya. Ew jî kolon wa de ya. Tahdê dikin her imsas bî. Ew cana bikê ev jinê ducanî ego şîr jî din ji ware lazim be yani ji ware pêwîst pê bêhtir. Ev ciwa kêm bî. Ew ciwa kêm bî بالضبط. Zarok jî zaroka biçûk ya de çi kêm çi nîşanê neke hene ev kerê kese neke bî yek cemî kêm be. Bî yek zanî çawa ye. Tab menaa wî kêm bî rihaq heye. Cihazê wî esebî ne selîm e. Daîmen va va dîmen jî xuya dikin. Mezê cihazê esebî ne selîm e. Tadîl sîngê dike, tadîl dil dike, tadîl meîdê dike, tadîl edalata dike, heta tadîl çav dike. Esebê çav nîne, bes ew tadeke esasî lê dike. Ji ber vê neqs vîtamîn B şebekiyê de tadê lê dike û tayî şevkorî dibe ew ne. Îzen vîtamîn B daîmen jî kaşkal seydelaniyê di hebê çava de didin. Ji bo neqs çênebê. Û tiştekî gelkî giring heye, nîşanê kêmbûnê yek ji wana zer şîn dibin. Nênûkê wana şîn dibin. Xwîn dua de şîn dibe yek ji arada esasî ya ji vîtamîn B wahid. Lê ya gelkî muhim û ya ji tevî muhimtir piştî wê wên ha dîmen jî derkevin. Ev ê ku cema gelkî kêm dibe bê nexweşî. Ev ê gelkî kêm dibe ev dibêjin nexweşî kayê bêjinê Nexweşiya berî berî. Berî berî. Ev berî berî wextê digihê derecekî gelkî kêm bî rebeno tiştek jêr namînê. Yanî tadeke zor lê tê ji xwe nedê çi bi serî hevdê rebin. Ne ma zanê çawa bikê. Ne karê ne xwe dirêj kiriye seba edalat pê ve nemane. Tabii nake ne ji kêm xwariye belkî nexweşî dî pêr hebin heta nexweşîn jî hebin. Heta ştê ew ew vîtamîn neyê mişandin. Ew xwe egleb ne ji neqs vîtamîn netîceya xwarinê ye. Bi ku nexweşîn hene nahên imtisas bikin heta ev pêr derketiye. Te nas kir. Ev spas ev nexweşî kêm e. Bes berê nexweşî gelkî kêm e. Û li Frîqya gelek kêm e. Li Frîqya berê hebû. Niha vîtamîn B gelek tişta de heye. Însanê bixwî ku ne nexweşî pê re bin otomatîkên vîtamîn B distênî. Yani di goş de. Xelebê doktora ji divîsî nexweş heye kêm bêje. Ma berê gunda ev nanê tenûrê çê dikirin. Ma çiqas sehî bû. Ti cara vîtamîn cema kêm nabin. Tu hemê vîtamîn ya B2 ew riboflavîn. Hemê ne B2. Riboflavîn. Belê riboflavîn a. طبعا vîtamîn B2 ew jî weke vîtamîn B tiyamîn e bes ew jî girîngayî heye. Tê meyzîne mesela li vir dayîne ka çi xwarinê de heye. Di goşt de heye, di hêka de heye, di şîr de heye, di fêkî de heye, di selemon de heye. Te nas kir. Ev na ê bixwe ê vê xwarinê bixwî Vîtamîn B nên kêm nabê pê re. Te nas kir. Û vîtamîn B dîsa em dibêjin ji menaa re, ji sihhetil cisim re, ji ji tendirustiya însan, ji neşatê re. Ma di vîtamîn B dîsa em dibêjin kerbohîdrat ev jî tihewilênê protîn, tihewilênê protînat, tihewilê taqa. Wextê ev cem nebê. Xeleka enerjî de xeleka ya xeleka taqa de ye. Ev xeleka taqa de. Laşê însan. Vîtamîn B tên yek ji wa ye. Yek ji wayê ku te nas kir dikevê heleqê de. Torneke têbitî kê neke ku cem yani ji bo çav jî baş e. Dê no cemekî kêm çavê kî spî çê. Ev ev vêje vîtamîn B tên wextê li cem te kêm bibî spîka çav. Yek ji dihêlê ku nahêlê spîk çê bibî xwarina vîtamîn B tên. Yani tu goşt bixwî, tu muqesîrata bixwî, tu tona bixwî, tu fêkî bixwî, tu geya bixwî, te nas kir di gelek tişta de heye ji bo kêm nebî. Tu çi de heye bêhtir ji bo Vîtamîn B du B ya du a riboflavîn çi de heye bêhtir? Bi xwedê bêhtir di mukesîrata de heye, di goşt de heye, di selemon de heye. Te nas kir di ewraqê vaya dîmen jî xuya dikin. Di şîr de heye, di masiya de heye, di di genim de heye. Genimê neqeşartî û işter daniya. Te nas kir. Yani ev dîmen tev xuya kirin ev xwarin kesî nevê xwarin naxwî. Yani ev jî ki di goşt de û û di di goşt de û di genim de û di masiya de û di selemon de û di şîr de panîr û mas panîr muşteqat bêjnê de muşteqatê yani tiştê go şîr derdikevî panîra masta di hêka de heye te nas kir. Sabikî kêmbûna vê kê wilo yani wotî giştî kêm e yani. Xwedê yani kêmbûna yek ji xwe ew nexweşiya neke. Ez bawer nakim gelkî kêm e heta kêm jî bê xwe ne bigihî ereda tarî dernakevî. Kêm ji ber hemû çî de. Û cem ev tişt hene û ne tiştek heye. Dîsa em bêjin xwe nexweşî pêr hebî nehêlê bêt nên imtisas bê nexweşî hadmî bê nexweşî kebdî bê. Yani kêmbûnê neke sereke ji nexweşiye. Ji nexweşiye. Ne goş kêm xwariye. Ji kêm nebê nebê yek ne teamîn. û ne bê du, ne rîboflavîn û ne bê sî ji û ne bê sî ti cara ji xwarinê kêm nabe ji ber xwe hemû xwarinê ji nexweşiya kêm dibe ji nexweşiya ye divê insan hej ku hebe divê ya C niyasîn niyasîn vîtamîn C bê nemra C bê hejmara C niyasîn nemra C ya ew mana em tim dibêjin grûp vîtamîn teqrîben weke hev in Ew jî cîhaz mena ye, mudad eksedê ye, taqa kêm dikî, taqa zêde dikî, ew jî tehewulatê wê ne, te nas kir ser meîdê ye, ser çav e, ser cild e, vîtamîn bê tlatê bi taybetî ser cild teşeqo, ser lêva heye, te nas kir genim mesela wextê genim bixwê, wextê kumga bixwê, wextê şîr bixwê, yanî di xwarinê de ez bawer nakim kêmbûna vê vîtamînê di xwarinê de cem însên çêbî. Illa ez dîsa dibêjim nexweşîk hebî Hêlê ku kêm bibî û ew nexweşî tada wê wa danê tadayê ser cihaz hadim heye tadayê ser cild wextê hişk dibî. Dirihê yanî. Dirihê wek întîbacê bi erebî pêr çê dibî. Ser asaba heye. Te nas kir? Ser asbûn, ser asibî. Ser rayê mijî. Ser rayê mijî heye. Ev vîtamîn ev giring e vîtamîn D ye. Yani ev ji vîtamînatê teqrîben nêzîkî hev in. B, B, B ya C. Ev biya siya ye. Namê ya bî ya pênca ew pantonik asid. Ev vêca ya pênca û ya hefta û ya Yek wê xweşbû. Ev na kêfxweşbûna me dua de jiya ye. Ji ber ev fêda me. Tu bes tu sabrê min jî bikin. Ya ev bî ya hejmara siya ew jî kêmbûna wê nake kêm e. Yani jixwe kêm nabe. Na na kêm me ji te got her sê jî naskin çima. Xwarinê kêm nabin. Gelkî zehmet. Havê werin vêca hûn bin kêm dun ev. Em ê vêca êgo ji xwarinê. Êgo nexweşiya çêdike û êgo xwarin diyar in yani ew. Dihêlê go Xwarin madek esas ji ware ku kêmû çênebî. Em ê êne vîtamîn. Yani B5 ya pantonik asid. Panto pantonik asid. Tonik. Vîtamîn P ew jî ew jî taban taybetî ke wê heye. Em ê bêjin ka çi de heye. Di gulê berbero de ye. Denkê gula de ye, di qirnebîta de ye, di bacanê sor de ye, di goş de ye, di ewraqê di xudara ê keskê kesk weke meselen ji ser danîne Çi dibêjinê de vê evê dikelênin ew ê kesk in di afogado de heye te nas kir ev di teva de heye ev ê di goş de heye te nas kir ev vîtamîn ez dibêjim însan wê stênê. Sabê şawir xuya ber çava û digaya de jî hene û di goş de jî. Ya goşt her dika de heye. Kezebe kezeba de heye. Kezebê de heye, goşt de heye, ev di tevî de heye. Madem di masiya de heye. Goştê masiya de heye, telemon de heye û ev tev dixwin yani cem me hene. Ê nexwê bajana dixwe, ê nexwê xudra dixwe, ê nexwê Illa ji alîkê ve illa ji alîkê ve bixwe. Yani hema her tiştek heye navê bê pênc tê de heye heta bixwe. Ev jî kêmanbûna wê wextê kêm bibe eradê bê Berê bikin ev kêmûnek ew çi karê bî pênc e karê Ê xwedê ew jî weke mişter gotî ew jî taqet dî Ew jî mena'a kêm dike, mudad eksedê ye, ji bo sehhet qelb, ji bo sehhet cihaz asabî, ji bo sehha edelata ye. Tenî grûb vîtamîn e. Ev tiştê ha tev ji bo xwînê ye. Meyzê ji xwer meyzê nebê çawa ev tev dihêlê dihewilênê kerbohîdrat dihewilênê taqa. Ev sûret cemî'ê mewadê ku bê xemsê tê de hebin bê pênc dihewilênê kerbohîdrata dihewilênê proteîn dihêlê bê taqa. Sana ew taqa dibê qewet ji insên re. Nehêlê nexweşî çê bin. Mena'a çê dikê jê re ji nexweşiyê mefasla ji ê romatîzm ji ê dil ji ê cîhaz hedim dibê seddek dibê hêtek ji bo ev nexweşî çê nebin. Te nas kir kêmaniya wê va nexweşiya çêkê. Tu ha çi ke wextê ev vîtamîn B pênc ew pantonik asîd wextê kêm be çi nîşanî nake nîşanî taybetî. Nîşanî wek me ha taba qeleqa. İktiaba, irhaqa, menaa kêm dibî, qewet li cem namînî. Ji xwe me jî mesela xeseyan verîşandin pêr çêdibî. Binê lingê wî, binê lingê wî weke xeder dixwerênî. Wexiz, şewitî. İktiab pêr çêdibî, ji rihê xwe aciz e. Te nas kir, sebra wî nayê. Dikevê halet û belkî belkî nîşane ji mêjî bidê ki nizanibê weke nîşane asabî بالضبط yani ناحية عصبي cem ne ne tabiî ew tênî cemî ki wa xuya dike bi serê xwe girtî vî ana bê açim serê me hatiye ew te ew janî şenge taybet heye binê pehniya wana ki şewitê ye tiştekî pir giring e binê lingê wana weke te derziya lixê şewitê agir pê dikevî binê linga û binê tileha ev nîşana esasiye û kêmanî li cem bê pênc kêm e li cem Ev nîşaneke xuya ye wekî bêjin eredekî eşkere ye. Carna ji bo nexweşiyê mezin carna wextê pehniya we dişewitî dikun doktorkî vîtamîn ji we re nivîsî bo zanî bin ev sedema ye. Cemî etibbayê me li vir jî ne li Ewropa jî. Mucerred tiştek bê kompleks dinivîsin. Û ev rastiya wê ev e. Çi nîşanê mêjiya binê asab. Û rastiya wê ev e. Û li cem me mualaca rast dikin. Yani nehya va tişta mualaca deqîq dikin. Ez bo nexweş zanî bî kompleks ew derman e hesabê derman jî. Bê kompleks Weke me gotî, Dermanekî giştî mezin e ji xwe re. Dermanekî dihêlê ku însan bi saxlemî û wezaîfê wî tev saxlem bin û bi siheteke paqij û ev nexweşiyê ji bo vîtamîna cem derdikeve. Tu navê vîtamînê E B6 tê do hene bi ducanî ve girêdayîne. Belê. B6 û B9. Belê. B6 ya pîrodoksîn. Xwedê kêfa me ji B6 re tê. Nizan çima pîrodoksîn bi rastî jî vîtamîneke di hemû tiştî de heye vêca. Em ê nebêjin di tiştekî û dua de, di muqesîrata de, di goşt de, di xwarinê de, di fêkî de, di xudrewata de, di çi tiştê heye taban ev sîxeta wî kîmyayî ya, di fêkî de heye, di moza de heye, çi xwarina li cem me heye? B6 tê de heye. B6 tê de heye. Xwarina li cem me di mentiqê de çi xwarina heye? B6 tê heye. Îzin em ji B6 nequtine, ne mehrûm in jî. Û B6 Ez karim bêjime te vîtamîneke gelkî giring e ji bo laşê însên. Çima? Ji bo nehiya adalî, ji bo nehiya asabî, ji bo nehiya qelb, ji bo hîmayê menaa çêdikî, mudad eksedî ye. Sihhet el qelb vîtamîn C hebê te nas kir. Heta ji bo cenîn, ji bo cenîn zikê diya xwe de. Zikê diya xwe de zarokê biçûçik wextê neqs vîtamîn B sitê hebê mana win atibayê nîsaiyê win didin. Win daîmen bi navîdoksîn re vîtamîn B sitê û bi mada dî re din û heta vîtamîn bîstê wextê dilê wa dixelê di dinê de û wextê di cenîn de kêm bî teşewhatê xulqî di cîhaz asabî de çê dikî û înha dîmen jî xuya kir. Xelana nû bî sitê ew pîrodoksîn û bî neh folîk asîd ew ji nexweşa du cenîn ya bi hemil ew taybetî dê bisênê zêde. Û hemdul folîk nisbet ji zaroka dikê diya xwe de ne bes girîngiyayê heye divê bistênin berî hemil. Esna el hemil û piştî hemil. Ji ber hetmen neqs folîk asîd heye. Me nabînê çi wesfa we tê hemdul folîk tê de. Û ev rast e. Ji ber mentiqa me de hemdul folîk tiştê tê de erê xwarinê de heye bes haceta xwe nade. Ya du cenîn jî bitir toyê xwestin. Ya zaroka cenîn distênî. Tê xwestin bitir. Divê cenîn jê distênî. Divê cenîn kamil bê ji bo ey teşewe xulqî çê nebê. Û va tê xuyakirin bi ê vîtamîn vê bîrodoksîn me jî wextê kêm bê bi şita dayê heye û çi de heye. Di hemû çî de heye. Heta xelayê asabî tadê lê dikê. Wextê neqs vîtamîn bê heta dil nîne. Û gulokê xwînê jî kê. Ne heta seyala asabî ew'ê demewiyê tadê vîtamîn bîstê tadê hemû çî dikê. Yani dikeve çêkirina hemû. Dikeve dewra demewî de. Çêkirina hemû. Dikeve heta mesela kolesterol vîtamîn bîstê Yani axir malumat dibêjin kêm dikî. Tevlû hê nesebitiye bes bê iltîhabê kêm dikî. Mefasla iltîhab mefasl mesela romatîzm iltîhaba had kêm dikî. Teşennuc adalî kêm dikî iltîhab adalat. Yani îstîmalatê bîrodiksîn bêşeş gelkî fereh û gelkî û êgo bistênî wê xwe himênê ji vaqe wextê wextê sebeba wê Wextê sebeba wê xwarin bî, ê bistênî wê xwe ji vaqqa nexweşiya himênî. Û li cem me edî sed bêjim ti hemû tiştî daye. Tu nikarî goşt bixwî dendika bixwe, tu nikarî bixwî epraxa bixwe, qirnebîta bixwe, pela bixwe, te nas kir şîr vexwe, mast bixwe, hêka bixwe, muşteqat elban bixwe, bacanê sor bixwe. Tu çi bixwazî bê şeş tê heye. Tu semê vekirine ya nexweşa ducanî. Ew ew nakêm ji war dinivîsin wilo gotî rotîn ye. Belê. Heta heyvasî ye. Ew ducanî ji xwe taybetîke wê heye. Çima? Ji ber zarok di zikê diya xwe de ev zarok divê saxlem bê. Bi haceta. Di vîtamînê esasî ji xeyna ê esasî. Bi haceta wa ye. Wextê kêmanî çêbibî jinik mezê wê çawa zarok wê teşewih pêr çêbî. Heta dil humd newewî de DNA û RNA de wextê kêmanî çêbî wê tadil zarok. Cînatê bi xwe de Cînat bi xwe. Heta wê tadil dewra demewî li xelayên kureyat humr nas kir. We bi talî wextê ey kêmanî hebî wê teşewih xulqî çêbî di cîhaz li asebî de. Xas cihaz li asabî. Min xweş zanî dixwazin xweş zanî ji em nevîdoksî ji war dinivîsin. Temaşevanê hêja hes bikin bê ez çi dibêjim. Çi nexweşî heye wextê zaroka yê bi hemil hebî berî hemil û wextê bi hemil bî û piştî bi hemil divê esîd folîk humdul folîk em dibêjinê de humdul folîk esîd folîk gelek mewadê wê hene û bê sitê divê vebixwî. Tevil û xwarinê de jî hene Bes em dibêjin wê ne kafî bin ji bo zaroka biçûk zikê wê de ye. Weke ji dê însanan re divê bixwî. Ew kêmaniyayî wê problema jêr çêkî. Te nas kir wê zarok bi tarî ne sehî derkevî. Saete ku vîtamîn 20 carna 26 yanî. Belê. Kurdî. Ew cem nexweşî ducanî dijwar dinivîsîn heta ku xwarin jî bistênî. Di çi xwarê de bêhtir heye? Çi de bêhtir heye? Dixwazin de bijî çi de heye bêhtir? Mane bê sitî, xwarina bê sitî ji bo pîreka bi hemil. Divê mana berê gunda jî gotin. Berê ez ê tiştekî sivik ji te bêjim xwe nake wele û berê li gunda bêhtir pîrekê me zanîbûn ka ev çi de heye. Demay zêna di di goşt de, qernebîta de, çînkayî de ev tev li gunda berê hebûn xeyara di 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 goştê eloka de, di goştê mirîşka de, di elba çi tiştê tu bixwazî vîtamîn B şeş tê heye. Ê tiştek namîne di goşt de heye, di elbana de heye, di penîr de heye, di xwarinê gunda de heye, di xwarinê bajêr de heye. Li cem feqîr û têra bêşeş heye. Û pîreka bi hemil bê û zarok di zikê wê de bê divê heyş xwe hebî. Çi cara kêmaniyê çênekê tevl û doktor diyê de divê xwarina xwe ev tiştê lazim jê re bixwî. Xwarin û derman pevre. Xwarin û derman pevre. Ya ya B6 û ya folîk asîd. Ya B6 û folîk asîd vê pevre bixwî. Ji ber zanibî xwarinê jî têra diza têra di dua. Têra zarokê jî têra xwe ji ber ew dê zarokê. Nas kir. Yani kêmaniya va problemek gelkî mezin em nizanin. Hinek jê divê de ka der vê berda li cem me heye. Deh roja ew xwe wê naxwe na. Divê humdul folîk. Vîta û bê sitî, bê şeş divê daîmen bixwî. Tirsen zarok derkeve kêm, kêmasî kirin, teşewhat kir çêbin. Teşewhat çêbin û taban pîrek xwe fahs dike. Çê cem doktor, ka wedê zarokê çi ye, çi kêmanî heye. Çi mulahezê bike doktor zane wê nivîsî. Û divê divê tiştê doktor bêjê pîreka hamil ew pêk bênê. Ne bi eqliya xwe wela ez zanim ev ne lazim e ma çi ev tim doktor dê me, ma çi ev derman tim ne wilo nabê. Tiştin hene Ji bo zaroka biçûk muhim in. Divê weke me gotî berî hemil, esna el hemil û piştî hemil divê bi sê heyva divê vê bixwî. Kêmasî. Ji bo tiştek pêr çênebî. Bi navê êne vîtamînê B7 ew ê dibêjine biyotîn. Ew ê porê ve girêdayî gelekî. Wala ev vîtamîna porê ve girêdayî vîtamînê wenda ye. Biyotîn wenda ye. Cem me ke şekil seydelanî heye eyar 500 milî 500 mîkrograma. Ji bo em zanibin tiştek me ji bîr kir ez ê bêjim heta vîtamîn B1 û B2 û B3 bi milîgrama ye. Beynema biyotîn bi mîkrograma ye. Vîtamîn ev biyotîn tevî de ev ê porê wa diweşên ber heyş xwe hebin ji bo vê xwarinê bixwin. Hêkin. Berî boşê pora wa. Berî pora wa boşê. Hêkin û afogado ye û qernebît in û goşt e û fêkî ye û gulê berberon e û zeyt e. Çi tiştî heye evê pora wa diweşin û şîr e û mast e û penîr e divê vê xwarinê bixwin ji bo pora wa neweşî. Yek ji eradê kêmaniya biyotîn di laşê însên de por diweşî. Erada bêhtir xuya dikê por diweşî. Erê girêdayê bi çerm ve jî kê û Ji xeyna neynûka jî. Teşeqoq çêdibî, ji xeyna neynûkê wî lê xuya dikê, ji xeyna laşê wî goştê cildê wî hişk dibî. Taban gelek tişt hene. Bes eva porê xuya ye. Taban çima vê cem didin? Çima ê porê vîtamîn B kompleks din? Em ê ser gotina te. B kompleks ber ev jî nav de ye. Tu selam ve pirsek heye Lîlav Brahîm ji Qamişlo dibêje ew biyotîn we ji min nivîsî bû xetkê me jê nivîsî. Wala. Divê ew tenê baş nebû zû zû porayê nake. Ew çiqas xwe jêr dê heta porayekî lê xuya bikin. Wala biyotîn weke doktorê cildî yê zanin. Tê belkî heye heye deyn ser cih jî mewda jî deyn. Nav şampoa de heye. Biyotîn heye. Nav heye ala şekil şampo jî heye. Lîlav Ibrahîm ji Gorbawî. Heta nas kir. Em ê bêjnê de bêjne xweşka xwe û bêjne ciwanikî. Ber herê cem yekî taban em karin bidinê de bes yufeddel herê cem doktorekî cildî ew ê jê re cureyê hed dênî ka çiqasî kêm e û çilo wê stînî û li cem me hene eyaratê wê hene. Belkî derzî jî hene jî. Derzî jî hene. Derzî hene û heb hene û şampo heye. Heta nav şampo de nav şampo de jî ew sprey jî. Nas kir. Weka weka mînoksîdîl wan e. Bes vê jî ev ne ji bo Girîngiya wê ji bo teqez por neweşî, ji ber kêmaniya wê por diweşînî û heyf wa bîne di keçika emrê 16 sal dîsa xort problem tune ye bes keçikek pora wê biweşî ji bo kêmaniya xwarinê bî ya ji bo nexweşîkê naxwê derman heye mesela weke me gotî îmtîsas nabî kêmanî cem divê hey ji xwe hebî vî dermanî bixwî ji bo kêmaniya biyotîn cem çênebî. Namê in karê vîtamîn B heft eva biyotîn e. Karê wî çeteyî te ku behsa porê û nînûka kir çî dijî karê neke? Bi xwedê karê vîtamîn weka weka dimnê mecmuat vîtamînat de ye. Menaa xurt dike, weceh fereh dike, beşerê çî dike, sihetê dê însên, biyotîn wextê tu bibê te dihisê, wextê tu vê xwarinê dixwê ji xwe re lê meyzîne. Porê rebeno porayê weşa ye. Evê hana pîre zeyîf dike mesela cismî xuşk dike, nedaretê çê dike, seha çê dike, edalata çê dike, laş xurt dike. Ev tev biyotîn e. Şad bir de xuyayî ji fistaqa dije, fistaqê evê. Ma tev taqa ya. Mot fistaqa dije ya. Ya? Fistaqa dije, fistaqa. A a tev tê heye. Ev tev tê heye. Û vayê me jî bê çi de heye? Mukesîrata de. Nekekî bi tiştê dide nekekî. Ne ne bihana. Ev tiştê em niha behs dikin li menatiqê sehrawî belkî nebin. Li dewletin feqîrî bes li cem me Xwedê Teala daye me. Erdek zîraî ye. Ev tiştên han behs dikin, xwarinan behs dikin, şîr û mast û penîr û geya û pîvaz û qernebît û bacanê sor û tiştê xudra heye û tiştê muşteqat li elban heye Xwedê Teala li cem me daye. Fe çima ye bi hacetî dermên bî. Wextê va bixwî û sebeb kêmanî bî ti problem jê re tune ye. Wê xwê û tebîî ye. Tu goşt nikarî bixwî qirnebîta bixwe. Qirnebîta nikarî bixwî bacanê sor bixwe. Elmuhim te fî hal cem te kêm bî. Û bi şekil am cem me heye dixwin yanî tebîî ye. Tu namîne vîtamînê B hejmara niha B neh. Ewa folik asîd. Belê. Ewa giringiyanekê ser nexweşiya ducanî ser jinê hemil. B ji xwe B neha ji xwe asîd folîk e. Niha jî me ser got. Giringiya wê me gotiye de wextê ev nebî Wextê ev kêmanî hebê, te nas kir tadawê gelekî ser zarokê heye. Yek ji tadawê esasî wextê pîrek hemil bê û vê nebê ji xeyna ji xeyna meselen gurçika û asaba û dil û ji xeyna vê ev ji xwe muqewî am e, hemdil folîk xurt e, girîngiya wê teşewihê çê dike. Wextê kêm hebê zarok ne tebîî di cîhaz li esebî li merkezî de bilexis serî de. Teşewih xulqî çê dikî û bi talî mişkilek e. Yani laşê nexweşê de kêm bê û zarokayênekî kêm derkeve. Laşê mana mana ew pîrek didê wê zarokî. Wextê li cem pîrekê kêm bê zarok tîfa xwe nastînê. İzen divê ala şekil mukemmilat gizayên bêjnê de ew hemdul folîk bi xwe heye. Bistênê bi şekil tebîî û ez dibêjim hemdul folîk cura wê 400 miligram e. Nas kir. 400 miligram. Ev ya ya ev ya parastinê yani. Parastinê. Ya ji bo çareserî bê dikare heta tevlû biyotin ew me got mikrograma ya. Miligrama ya. Ha beynema bê واحد و bê اثنين bê ثلاثة bi miligrama ya. Nas kir. Karê baş bidê yani. Et karê baş bidê. Û hemdul folîk heye. Hemdul folîk hemû çi daye. Girêdayî jî kê bi evê got zarok ji war çênabin ew jî cema kêm. Ya hemdul folîk heta. Ez ê vê çikişte bê wek maluma atibal me dihsên saniye hemdul folîk heta incab de. Heta di nîtafa de qewetê çê dikî. Hemdul folîk pîreka ku li cem we ye taban îxtîsasê we ye em naxwazin tedexulê bikin. Heta di mabîl û tehrîdê de û di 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 hêlîna ku zarok tê de çê dibî hemdul folîk musaede jê re. Te nas kir. Îzen ji pîrekê re madek esasî ye. Te nas kir. Sana kêmbûneyê şitkê xwe têcem te got kêm dibê en hemê behsa nexweşê ne ê dûje nexweş ê got cema kêm dibê. Ê kêm dibê weke me gotî wextê ji xwarinê bê ji xwarinê kêmbûna ya ji ê zaroka re wê kêm bê ekîd ji xwarinê ji wê kêm bê bes yekî nexweşî kebê yekî meselen tim nebatî bê yekî nexweşiya iltihab pê re bê yekî nexweşiya esaba pê re bê yekî nexweşiya yekî meselen ji ber tada wê heye. Tada wê tevî heye. Ev na wextê hebî nahêlê îmtîsas bibî. Te nas kir ew tiştekî diyê divê zanibî fehs bibî û ev nexweşî nahêlê hemdû folîk îmtîsas bibî. Wê wê kêmanî çêbê divê kemiya xwe bixwî. Ji xwarinê hemdû folîk divê bê. Cemî vîtamînata belkî ji xwarinê kêm bin. Bes hemdû folîk wê kêm bî. Ji zaroka dendirê diya xwe de hema her wê kêm bî. Her du. Ser nexweşa hesenî kin folîk yanî pel pel. Nav tiştekî pelê kesk de. Ya pelê kesk folîk marûf e. Dixwe di qirnebîta de ya, di pela de ya, di geyê de ya, tolkê de ya. Çi tiştê şingayî dua de heye. Zanî bikin ser xela nexweşa du canî û ya va derma vî dermanê folîk esîd nexwe yan cem wî kêm bî. Taybetî çi pêr çê dibe. Em tekrar dikin. Çi tiştê xirab di cenîn de çê bibî wextê dima di tiştî esasî hene. Bê şeş û bê neh eva folîk esîd. Û bê neh. Bê şeş û bê neh ji xwe re me zê vate dîmen derxistin. Bê çawa evna netîca neqs bê neh û bê şeş e. Mêjiyê zarokê bi xwe. Mêjiyê teşewwe xulqî di cîhaz li esebî de di mêjî de şo kiriya. Tu serê zarokê dibînî, tu serê wî dibînî tev di qirka wî dibînî teşewuha di vir de di reqemê de di asab yani. Keş dikeve boriya ya mêjî de. Yani şeklê insên terkîba insên tev guhertiya. Şeklê cenîn tev guhertiya. Cihazê wî esebî ji xwe mane ê doktor zanin. Jûrê jevnakê nexweşiyê ê ducanî divê dermanî vexwin berî ducanî. Berî bigihê vê derecê divê ê ducanî bê şeş û hemdul folîk kemiya xwe bistînin ji bo ev tiştê wilo heqê ji kêmaniya wa bî çê nebî. Berî ducanî bi sê heyva û sê heyva berî berî wê bi sê heyva û wextê hemil û piştî wê bi sê heyva em dengê xwe digihênewa bi dengekî bilind û ez dibêjim hemû kes gerek me bihsînî û vî tiştî zanibî. Ev taybetî min xwestin vê xela nekin û bî şeş pîrodoksîn û bî şeş folîk esîd. Cem mel seydelî navîdoksîn heye û esîd folîk heye û wesfê nîsayiyê tên çi çi wesfa heye jî hemdul folîk tê heye û navîdoksîn exleb heta pîrek wextê diverişê netîce neqs bê sitê bê şeş e heta diverişê ji lewma dinê de te nas kir û li cem me di vî weteyê herbê de ez ê tiştekî ji te re zêde kim. Di vî weteyê me de teban ne xwarin xweşik heye û ne xwarina paqij heye. Ne ava xweşik heye û ne ava paqij heye. Divê em heyş xwe hebin, pîreka bi hemin, heke heke wextê weda tebîî bê carkê heyş xwe heye. Divê di wezayê herbê de du cara heyş xwe hebî. Heke carkê xwe fehs bikî divê du cara xwe fehs bikî. Heke dihesê ku şuhûb li cem heye û feqr dem heye. Me tiştek ji bîr kir. Hemdul folî geş kêm hanî feqr dem çêdikî. Xwînê jî çêdike. Xwînê xwîna kêm û pîreka xwînayê kêm bê teşewe cenîn çêdibî. Ma feqr dem cem cenîn çêbî teşewehat wê çêbin cem. Mina êne vîtamînê ê B ê tehlîke B 12. Winakî taybetî ke winakî heye tiştekî têbindî ke winakî heye. Xwedê di goşt tenê de ye. Vîtamîn B 12 B 12. Kobolamîn mana cem gelkî heye ji xwe hengî gelkî pêk tê bi şeklek ne tebîî. Çima? Ji ber ev vîtamîn taybetiya ne weke weka vîtamîna ye. Ev di vê xwarina me de di geyê de û meyê de û li va tişta tevî tune ye. Hesren di goşt de heye. Goştê masiya bî, goştê sor bî, goştê eloka bî, goştê elmuhim goşt di goşt de heye. Û bê tnaeş taybetiya wê jî ti cara dihêlê ku fiqr dem çê bibî. Ti cara hedîd imtîsas nabî hesin nakevê laş de ille diriya vîtamîn bê tnaeş de bî. Ji ber yek Ji kêmaniyê ji êgo fuqr dem çê dibî heta li xebîs heta ya nebaş çê dibî kêmaniya vîtamîn B 12 e. Rasen tehlîla çê dike ka B 12 çawa ye li cem. Wextê fuqr dem çê dibî ji xeyna hedîd. B 12 dikeve hîmanê xwînê de. Dikeve na nase bitê xwînê de. Û taybet teke wî nake heye nû caran wextê kêm bê ji madê bi dujinê kêmbûna xwînê ya nebaş. Ya nebaş. A bi ji ber murtabita B 12 cîhaz li hedim tevî B 12 mesûl e. Carna jî heta cihaz asabî, heta edalat, heta qewet, heta taqa. Vîtamîn B12 vîtamînek gelekî esasî ye. Lê weke te gotî ji xwarinê vîtamîn ji xwarinê ji goşt tenê de ye. Însanekî nebatî bî. Însanekî nebatî bî wê çawa ke wê B12 ke mezê bê kêmaniyê wê çi ne? Kêmaniyê tu dibînê wê çi ne? Çawa ser cild buqa çêdibin. Ser dest. Teşennuj çêdibî. Dewxe çêdibî. Xwe nîne. Xwe da insên caran deqs vîtamîn kêm sur deraq kêm dike. Xwe di deraq. Carna jî heta encab nitaf dewra xwe çikna netîca kêmaniya vîtamîn B12 wa dîmena de jî xuya dikî. Vî camêrê hame jî bi çip serî hatiye. Te nas kir. Bes têwetiyanek heye di xwînê bi xwe de û hîmelek ji xwînê xwe de wextê B12 kêm bî tehda wê heye. Tadîl cihaz asabî dike, cihaz adalî dike, cihaz hadmî dike, te nas kir. Me niha me negot çiqa wezîfeyê cihaz hadmî de heye. Ya dawî çima doktor biştî bê doza bê kompleks hemû pevre didin. Baş. Her heşt vîtamînan pevre didin. Wala em ê bêjin mane vîtamîn tev zanin lê em ê şîrove kin wek wek em zanin. Kompleks taybetî ke wana kirin ma. Em niha ma vîtamîna tev şîrove kirin. Bes vîtamîn çima pev re têne standin. Ji ber aradê va vîtamîna tev nêzîkî hevin û tiştê ev vîtamîn tê de jî hene tev nêzîkî hevin. Tev dua de hene. Wextê bê kompleks distînî dibêjê ez ê teva dimê de. Teva wê dê ji ber. Nekê ji aliyê zanistiyê ve tiştekî baş e ne şaştî ye. Tiştekî seh ye ji ber ev na bê kompleks. Menaa zêde dikî, taqa zêde dikî bê bi giştî ye. Taqa zêde dikî, siheta dil baş dikî, porê wek biyotîn mesela nahêlê boşî cîhaz li esebî saxlem dirakî, cîhaz li hedmî wextê dibê kompleks dî hemû kêmanî cîhaz hedmî diyê de. Wextê dibê kompleks dê nahêlê vîtamîn mesela ev tiştê ku cild û çav de çê dibin nahêlê kêm bibin. Îzen bê kompleks Weke bê çilo tu avê dibe xwe ji laş re wilo muhim e ji laşê insên re. Çilo bê av nabî bê vîtamîn jî nabî. Weke min ji te gotî Xwedê Teala ev vîtamîn çêkirine di laşê insên de tune ne. Tevî tebîa çêkiriye tebîa de hene. Ev vîtamîn divê insan gotiye biçêne û ji tebîa bixwe. Heta ev laş bi saxlem û ew wezafeyê laş Bi wezîfa xwe rabin ji bo ti nexweşî di musteqbel de çênebin û însankî saxlem derkevî û berê gotina siheta baş, mêjiyê baş, însanê baş û însanê zana û çê dikî. Dosta de pirsen pirsek heye xwişka Sureya ji Amûdê dibêje çi vîtamîna tê ê baş ê ku ziyan serekî neke nexweşî ê penceşêr bore ê setan bore çi vîtamîn ji war baş e? Xwedê bê kompleks bêjî. Bê kompleks tev ji bo penceşêrê bê kompleks tev tê de ye. Bê kompleks tadayê tune ye. Belkî her derketî jî ke formûle yanî sîxek derketiye ê ji bo çava ê ji bo Hene hene. Yani ev hene vîtamînê bi taybetî jî hene yek. Weke zimanê erebî dibêjin sîxe pens heye ya çava. 12 halê xwe heye. Al halê xwe heye. Îl halê xwe heye. Yani hene pevra ji bo hene grûp heye û heye her vîtamînekî halê xwe. Mesela ez ê misal kişte bînim. Misal mesela 2 1 12 halê xwe heye. Ji bo asaba, ji bo adalata, ji bo romatîzmê, ji bo mefasla. Bê 12 halê xwe heye. Bê 12 zaid kortîzon zaid diklofînak heye. Peki ev nexweşê dîsk war çê nexweşê mefasla ê dîsk ê te nas kin. Tim bê 12 muşareket kin. Êşê jî kêm dike û êşê kêm dike û iltîhabê jî kêm dike û taqa didê û sihetê didê û wextê asarê vîtamîn bê 12 jî hebin wê jî kêm dike. Ew ji xortek heye dibêje navê Sad ji Amûdê ye. Li ûcikê nexweşîk girêk mir heye. Ez dibêjim ka çi vîtamîn ji min re baş e. Ê bahwer bika Hero divê divê çareseriya nexweşiya xwe bike pêşîka. Xwarin ji tevî muhimtir e. Wê mualeca xwe kê dermanê distênî te nas kir û vîtamîn dektorî wê diyê de vîtamîn tev mesmûh cêre. Vîtamîn çi îstîmal bikî illa wextê îshalat pêr hebin ya wextê meîda wî biêşî te nas kir hingî ew ê dektorî jêr heddênî kîjan nû vîtamîn ji te re mulaim e. Ez nikarim bibêjim ê devetîbar ev muxtas jê re dibin. Ê pencejêrê çi nûê pencejêrê ye, di ku dawî de ye, çilo ye û bi çi rengî wê mualecekî ew dektorî wî hingî wê jê şexs. Pirseke min ji dawî ji te heye. Ev nexweşî ê êşa zirav bar çê dibe. Wek erdî ji mar de sil û êşa maltiyê bar çê dibe. Ew çi girîngî divê ew jî bê Ew gelkî bi haceta vîtamînan. Dê pê re bisim derman bistînin. Gelkî bi hacet. Çima? Ji ber ewna nahên vîtamîn îmtîsas bibî. Mesela pê re bistandin derman. Rifampîsîn. Rifampîsîn yek ji dermanê ê ku nexweşiya êşa zirav e, nahêlê îmtîsas bibî û bi talî nexweş mecbûr e bê grûb bistîne. Heta xwarinê jî bi xwe çênabe. Heta xwarinê jî divê bi vîtamîn bê bistîne. Neqs îmtîsas heye. Divê xwarina xwe bide û bilînî û derman jî mukemîlata bixwî heta haceta wî bigihê xwînê. Wele heştayî nahêlê bigihê xwînê. Madem nexweşî heye em tim dibêjin em di wextê nexweşî nebin. Ya meselen ew însankî nebatî bî ya gelkî li xwe kêm kiriya divê vîtamînata vê nexweşiyê re bidî. Ev pirseke belkî ne di mijara me de yek xortek navî Riyad ji Hesekê dibêjê xuya dike behsa ji penceşîrê dikin gelekî dê penceşîr no dermanê kîmyayî û li dermanê erebî. Nizam dermanê dermanê kîmyayî ew şerîkatê dermanî û nizam. Ez pê li ser naştexlim bes dermanê ilmî dermanê ilmî dermanê ilmî ye muessesatê dünyayê ne muessesa ebhasê ilmî ne tiştê seha ne ilm ser sekiniye. Hel yestewî lezîne ya'lemûn hel yestewî ne meqûle dermanê erebî wextê li sehrayê di ehdê cahiliyê de qutb utub mutub çê dikirin çi buar çê nû digot mir. Na şeta me ji xweşê me hemû kare her ne navendê zanistî. Tiştê ilmî dikin. Nexweşiya pencejêrê tiştekî ilmî ye dibêje te sebeb ev e, nexweşî wilo ye, tadayî wilo ye, mana ne em ji ber xwe din, ebhas û dekatirê dinyayê tev heta ebhasê ilmî keşif kirine her nexweşîkî. Dermanê wê çi ye û bi çi rengî rast e dermanê kimyayî belkî Erê bersiva min ji birayê Riyad bi xwe re ew nexweşiyê xwe dikê tabîb erebî bi xwe ew bi xwe nexweş kevê ew bi xwe êm rakizê Ne ne ew xwe nexweş e nefsî heta mualeca tib erebî dikî nexweş dikujê bêyî xwe behsî cerîme Em şeta min nexweş hemû ke kurtasî her nemire navendê ê taybetî û ê ruxsetkirî merakiz û dermanê ê doktorê spor hene te nas kir wê derman divê de Ma ne min li Ewropa dîtine merakizê seretan hene kes tedexulê nake ber program hene çilo wê mualece ku ê me jî hene li vir jî programê wa hene xweşik didin xweşik mualece dikin. Ama ev ev xeltayê û ev za çi hemû tiştê şaş e. Ev çîrokê derva tub erebî û xeltane û etub û mixabin tiştekî gelekî ez gelek bihîzim va tişta. Ev texelluf sehî dibêjinê de. Ev texelluf sehî ne tê de biştexile û ne bi xwe bala xwe de û ne guh bidiyê de. Filan kes rehet bû, filan kes ça ev ne ti gotine. Ilm wahid zad wahid sayî nêne. Gelek spas Doktor Salah. Destê we xweş bê û heqe kêmanîn jî hebin tiştê li cem me karîbû em bidin em didin. Saeta te xweş. Tavşan hêja heta pêncşemba werê xeleke nû dem sê piştî nîvro xeleke zindî ya tunduristî li ser kanala Rojava TV bi mênd xêr û xweşiyê de dewam benê xweş bi xatirê wan.